Bi rastî hêjmarê me hazir kirî zêdetirî 600 malbat e. Hazirtêna em pê re dibin me miletê xwe kom kiriye ji bo em bo qesîmê milet pê dinê. Sozdem sibe de bi rê kevin. Heger tiştin çênebin, tetewurat çênebin sibe em bi rê dikevin. Ê ji ber wê jî te niha li pişa heyet maliyê de cihê aborî miletê me Efrînê giştî tên qesîmê xwe dibine û sibe de jî em milet sîor dikin û em berê xwe didin Efrînê. Rastî ji bo kerwanê me girtin enter jî hene. Nêzîka 123 enter ne. Em malbatê xwe efşê wan pê bar dikin dibine û nêzîka teqrîben 70 80 polman ne. Yani dora wê teqrîben wê toniye. Er divê kêmtir zêdetir be ededên ne diqet. İşte miletê xwe jî em ê li vir tanzîm bikin hine mesela nahiye em ê nahiye Cindrêsê bê em ê nahiye mesela Reco bê merkezî bêjer Efrînê bê em wa tanzîm dikin û sibe de jî saeta wê bê li be em ê birêxînin miletê xwe. Tedî yek dimnî şirûtê îtîfaqî 29 yekan wek dibêjin ewdetin nazihîn koçber vegerin welatê xwe. Ê xelkê me yê Efrînê jî koçber bû. Nêzîkî 623 malbatê Efrînê li Kobanî bûn. Siba wê ewa xwe qafila xwe bi rê keve herê Efrînê ye. Wek rêveberiya giştî jî pêwîstî her malbatekê 10,000 dolar wek alîkarî bi van malbatan de ji bo kanibin herin li wê derê jiyana xwe dest pê bikin û malê xwe çêbikin û kanibin jiyana xwe berdewam bikin.